Navenda Baqî Xido ya Çand û Hunerê li bajarê Kobaniyê yek ji wan navendên rewşenbîrî ye ku çalakiyên balkêş pêşkêş dike. Ji festîvalên muzîk, dîlan û şanoyê bigir heta şevbuhêrkên dengbêjiyê ku civaka kurdî pê navdar bû. Ji bo ku em bêhtir ronî bidin ser navendê, niha bi riya Skype ji Kobaniyê dengbêj û endamê Desteya Rêvebir a Navendê Kamil Hesen ku wekû Kamil Kobanî tê nasîn bi me re ye. Dem baş mamoste Kamil. Balkêş e ku navenda we di van demên dawî de gelek çalakî li dar xistine. Tu dikarî bi kurtî behsa navendê û çalakiyên we bikî? Spas dikim dem baş te re jî. Bi rastî ez endamê çand û hunera a Kobanî ya Baqî Xido me. Em niha riya xwe yê pêncemîn festîvala Arînê Bisk û Zilfên Aştiyê bi erebî dibêjin Cebeyl Selem. Em her sal festîvala sêyemîn e vaya. Em her sal di vê wextê de festîvalê şano çêdikin. Rast mîvanê me jî pir bûn. Hetanî birakê me Ermen jî tevlê şano bûn. Em bi mabesta me ji ji vê çalakiyan ku hunera me yê viqa sal wendayî dijmin qedexe kirî li ser me û ku em dîsa hunera xwe vegerîne esasê wê. Di navbendê çandê de pir beş hene yanî ganî çi beşî bixwazî beşê şano beşekî zengîn e. Belê. Her kes her kes tevlê dibe li Kobanî sal ji salê xweştir dibe. Ez dikarim niha vayî bêjim. Belê mamoste Kamil tu bi xwe dengbêj î û em dizanin di nava civaka kurdî bi giştî de dengbêjî bi şû ve diçe eger em em bibêjin bipîvin li beramber 20 sal, 30 sal, çel, pênce salî berê. Tu wek dengbêjekî hûn dikarin çi bikin ku heta carekî din heza xelkê ku bi rastî jî xelkê kurd ji dengbêjiyê hez dike, heza wan vegerîn û careke din civakê bi dengbêjiya kurdî ya resen vegirêdin? Na di 2011 de me yekemîn şev ew çand û huner li bajarê Kobanê vekir. Ji wê wextê de hetanî niha em pir giringî didin ser dengbêjî. Ji ber dengbêjiya Kobanê berekî di odan de dihate derbaskirin û tiştê hane ku kesê hane ku di odan de dengbêjî digotin nadihate nivîsandin. Nivîs li cem Kurdan pir qedexe bû yanî rejîmê qedexe kiribû kesekî ku binivîsandana stran. Li ser feqet li ser zimanê dengbêjan mabû û pirranî ev dengbêjan çûne ser dilovaniya xwe. Yanî me jî di vê wextê de pişt re jî min çand em vegeriyane çand û huner me yekemîn çand di mala Baqî Xido de vekir di 2011. Pişt re em hatine çanda navbendê çandê. Em bêjin min odake dengbêjî ava kir ji ew ê em bêjin ji axê. Wekê berê ku dengbêjan çito tê de stran digotin. Em niha karê ku em li ser dikin em dengbêjiya xwe nû bikin, nûcem bikin. Pir tişt, pir stranê me dengbêjî pir kesan ji me diziye yanî ji me birine. Û em niha li ser wa tiştana kar dikin yanî. Baş e mamoste Kamil, yek ji sedemên ku tu behsa wê dikî ku ku em bibêjin nûjenkirin yan jî parastina dengbêjiya kurdî ew e ku tu wan ebi document bikî, wan belge bikî, wan binivîsî. We ti hewldan hene di vê derbarê de wekû Navenda Çand û Hunerê ku hûn Van stranên bêjin dengbêjiyê binivîsînin, dokument bikin ji bo ku neyên winda bûn careke din. Belê, niha em ê dengbêjiyê di çandê de komîtaka me ye dengbêjiyê heye ji çar şexsan e. Em stran em digerin di nêv civakê de çi stranê me hane dengbêjiyê ku wendayî em kom dikin, ewna dikin erşîf, em wek erşîf di çandê de dêlînin. Em bêjin bînê stranê Salih û Kejê, Xec û Siyamed, Mem û Zîn, Dewrîşê Evdî, Mislim Dêre, em bêjin pir stranê kevin. Stranê me kevin jî ji ber ne kin in, dirêj in. Yanî berê em bêjin her stranekî me melhemak e yanî. Ji ber stranê stranê me yê kevin hanê ku berê digotî ne ji ji xeyalê dengbêjî bû, dengbêj bû ku wa strana bêje. Pêkhatî bûn, tiştî hanê bûyî kirine strane. Yanî em bêjin çîroka Dewrêşê Evdî ne ji xeyalê dengbêj bû. Rastiyak bû yanî. Xec û Siyamed rastiyak e. Salih û Kejê rastiyak e. Rast e Em niha vana erşîv dikin. Belê. Spas ku hûn karekî wiha dikin bi rastî karekî girîng e ji bo ku yanî Kurd bi muzîka xwe ve werin girêdan. Hûn li bajarekî ne ku ji nav şer derketiye, rewşa aborî ne baş e, xelk bi tiştên xwe yên rojane, pêdiviyên xwe yên rojane de mijûl in. Hûn dibêjin ev çalakiyên we çiqasî bi bandor in li nav civakeke ku wiha yanî tenê xema wan xwe û zarokên xwe xwedî bikin? Erê tiştê te gotî rast in bes em wek çand û wek miletê Kobanê em ji şer qewîntir in. Îrada me heye ku em rast me wextekî çetin derbas kir di nêv şer de zanî bes îrada miletê Rojava îrada xwe xort e û wê çi govendê xwe hebê biparêzê, çi dengbêjiya xwe hebê biparêzê, çi stranê xwe yê wenda bûyî wê nûjen bike û tiştê hane ku dijmin li ser me qedexe kirî, wenda kirî em ê erşîf bikin, va kara li ser erkê me ye em bikin. Belê. Tiştekî bala min kişand di demên dawî de ku we gelek çalakî li navenda Baqî Xwedo hatin çêkirin ku zarok bêhtir tê de beşdar bûn. Yanî hûn bala xwe bêhtir didin zarokan. Armanca we ji vê yekê çi ye? Na, zarok pêşeroja me ne. Yanî zarok, taybet li zarok. Em her sal hejdeyê mehê heyştan em her sal festîfala zarokan çêdikin. Ew jî du rojan derbas dike. Di Newrozê di Îdê Newrozê de em berî Îdê Newrozê bi du rojan em Îdê Newrozê zarokan di çandê de ji wan re çêdikin. Bes taybet bes zarok. Niha li cem me pir beş hene. Beşê zarokan pir in. Yani ji dîlanê de bigire, ji stranê de bigire, ji muzîkê de bigire, zanî ji solfêj de deng gîşkî akademî dersê xwe dibin yanî. Belê em bi rastî jî mijar bi xwe berfireh û zengîn e lê ez dawa lêborînê dikim hinekî dema me kêm e. Ez te spas dikim û em bi hêvî ne ku di demên pêş de hûn dikaribin tiştên bêhtir hêja ji xelkê re pêşkêş bikin. Ji berê de civaka Kurd qasî ku rastî zehmetiyê û astengiyan dibe ew qas bi huner û muzîka xwe bi jiyanê ve tê girêdan. Berdewam bin li ser karê xwe. Gelek spas dengbêj Kamil Kobanî tu ji bajarê Kobanî bi me re wî. Gelek spas ji bo dema te. Ez spas dikim ji we re serkeftinê dixwazim. Spas.